Navê Xwedayê mezin î dilovan. Rojavayiyên azadîxwaz, Kurdên qehreman îro em li cihekî sekinî ne, qîmet ji ti gotinê re nîne. Ziman lal dibe ji ber ku em di huzûra şehîdan de ne. Ji ber ku em di huzûra fedakariyê de ne. Îro em tev lev kom bûne ne ji ber ku em ser şehîdên xwe bigirîn, ne ji ber ku em hêsra bibarênin, Ji ber ku zaten şehîdê me nemirîne, li cem Xwedayê xwe zindî ne, di dilê gelê xwe de sax in. Em tev hazir bûne ji bo xatirê ji qehremaniya şehîdên xwe em qewetê bistênin, em himmetê bistênin ku ew rê wê berdewam bê. Ew tiştê ku jiyana xwe kirine qurban, hêviya ku ji wa de hebû, ew hêvî wê berdewam bê. Ew şehîdên me, qehremaniya we ku win di himberê mirinê de, We li çavê mirinê meyze kir û nevegeran. Quwetekî herî mezin e, himmetekî herî mezin e, hêzekî herî mezin e ku îro hûn didine me. Dost û birayên hêja, malbatên şehîd e. Şehadeta şehîdên me li me teva pîroz bê. Ji ber ku şehadet tiştekî gelekî cuda ye ji mirinê. Pîwîst e hûn wê ferq û cudayiyê nas bikin. Ne her kes Şerefa şehadetê bi dest wî dikeve. Mirin her kes wê bimirê. Sunneteke ji sunneta Xwedê Teala her kes wê bimirê. Jin dimirin, zilam dimirin, zarok dimirin, xort dimirin, Behwermend dimirin, kesên bêbehwer dimirin, kesên baş dimirin, kesên xirab dimirin, welatparêz dimirin, xayîn û welatfiroşî dimirin. Sunneteke ji sunneta Xwedê Teala, Kullu nefsîn zâîqetul mewt. Lê şehadet bi dest her kesî nakeve. Ji ber ku şehadet. Hilbijartineke Xwedê Teala ji hinka re dike qismet û hineke axlebê xelkê jê mehrûm dike. Ji ber vê yekê di ayeta Qur'ana pîroz de dibêje, Weyettexize minkum şuheda. Em tev em ê bimirin, kullu nefsîn zâîqetul mewt. Lê di nav me teva de Hilbijartî ne ew in ê ku qîmetê şehadetê Xwedê Teala da wan e. Ev ne ji bo xatirê ku di mêjiyê her yekî de bê xuyakirin çiqa qîmetê şehadetê heye we çawa şehadet quwet û hêzeke ji gelê me re. Rojavayiyên azad. Îro ji we her kesî re naskirî ye. Çawa ku em di qonaxekî asteng de derbas dibin. Îro ji her demî bêhtir gerek hûn destê xwe bixine destê hev de. Îro ji her demî bêhtir gerek hûn sîngê xwe ji hev dû re vekin. Îro ji her demî bêhtir çekê we gerek hildayî bê. Îro ji her demî bêhtir gerek çavê we vekirî bin. Îro. Roja ku hûn ê vêqa qurbaniya ku we da yan hûn ê armancê wê na bi dest bixin ya mixabin heyfa vanqan şehîdê me wê ber avê dîherê. Sûriya kî nû tê nivîsandin. Ev Sûriya nû ya hûn ê tev bi hev re li pişta hevdû bin. Hebûna xwe bi çekê we direx we de hûn ê dine xuyakirin Şam ya em tev em ê têk herin. Ji ber vê yekê şehadeta şehîdên me li me teva pîroz bê. Kurdistana we ti carî xewnê we bi cî nayên demê ku hê jî hûn bi çavên sor lev meyze dikin. Destê xwe jev dû re dirêj bikin. Sînga xwe jev dû re vekin. Pişta xwe bidne hevdû. Li hêza xwe yê eskerî qezet xwedî derkevin. Bê wê quweta we yê eskerî meyze bikin bê li sahil çi tê serê xelkê. Meyze bikin li bajarên dî bê çi tê serê xelkê. Îro demê ku hûn li pişta hêza xwe yê eskerî disekinin, Ji bo xatirê ku hûn namûsa xwe biparêzin, ji bo xatirê ku hûn şerefa xwe biparêzin, ji bo xatirê hûn Rojavayê Kurdistanê biparêzin, pêwîstî îro ji her wextî bêhtir bi wê yekîtiya we, bi wê tifaqa we bêhtir ji her demî bêhtir e. Îro gihaye cihê ku hûn fêkiyê xwe bi destê xwe bixin. Emanet di van saetên talî de, di van rojên talî de himmeta we neşkê. Di van dema zêrîn de. Hespê we neyê şikandin.